Serokê rejîma Sûriya çekdarên Hesedê bi nepakayî an ku bi xıyanetê tometbar kir û ew jî ji ber ku alîkariyê hêzên Emerîkan e. Li rûpela xwe ya fermî de serokatiya rejîma Sûriyê belav kir ku Beşar el-Esed serokê rejîma Sûriyê di çarçoveya pêşwazî lêkirina şandeke hikûmî û aborî ya Rûsya de ragihand. Gelek pêkhateyên Sûriyê li navçeyên Bakurê Sûriyê alîkariyê Emerîkan e û goçî ku ew pêkhateyên ku li dijî artêşa Sûriyê şer dikin û ji bo berjewendiyên welatê biyanî kar dikin, xayînin. Li gorî ku rûpela fermî ya serokatiya rejîma Sûriyê belav kirî, mebesta Beşar el-Esed serokê rejîma Sûriyê çekdarên Hesedê ne ku ew hêz çendîn çekdar ji pêkhateyên cuda mîna Turkman û Ereb û Krîstiyan li xwe digire. Ajansa Sanaya ser bi rejîma Sûriyê ve belav kir ku Beşar el-Esed gotiye em niha di cengê de ne û gelek hengavên girîng hatine avêtin mîna kontrolkirina navendên serekî yên rêxistina terorîsta Daişê. Her wiha serokê rejîma Sûriyê gote ku ew pêşwaziyê li her roleke netewên yekgirtî dike li hilbijartinan. Ew jî bi mercê ku serweriya Sûriyê bê parastin. Û ji aliyê xwe ve çekdarên Hesedê daxuyaniyek belav kirin û têde bersiva tometên Beşar el-Esed serokê rejîma Sûriyê da. Tometbarkirina çekdarên Hesedê û YPG bi xıyanetê ji aliyê Beşar el-Esed ve di demekê de tê ku ev bûye çend saleke qeyran û şer di Sûriyê de heye û çekdarên Hesedê bi hemû awayekî hevkar û hemaheng bûn li gel hêzên rejîma Esed û gelek navçe bi xwîna lawên Kurd azad kirin û bi bê şer radestî hêzên rejîma Esed kirin.